Xwa û birayê min ên delal niha di Qur'ana Kerîm de heft qonaxên teqwayê hene ku bi gavên pêşveçûnê re hevrast in. Ev heft qonax teqwa, qonaxa teqwaya nuha û lêxwestina gihiştina Xwedê ye, qonaxa teqwaya dudiya tabûna murşîd e, qonaxa teqwaya siya teslîmkirina ruhê ye. Qonaxa teqwaya çare teslîmkirina bedena fîzîk e, qonaxa teqwaya pênce teslîmkirina nefsê ye, qonaxa teqwaya şeşa îrşad e û qonaxa teqwaya hefta teslîmkirina îradeyê ye. Erê, di ayetik tenê de di Maîde 93 ya de qala çi dike? Di ayetekî Maîde 93 de qonaxa teqwaya nuha û lê heye. Qonaxa teqwaya di duwa heye, qonaxa teqwaya sêya heye, qonaxa teqwaya çara heye. Erê heger hûn bala xwe bidin, Xwedê ji muhsînan yên ku bûne ahsen, yên ku digihîjin teqwaya çare hez dike. Ew ji muhsînan hez dike, wî ew di ayetekê tenê de nîşan kiriye. Di vê yek ayetê de heger hûn hewcedariya wê bênin cî, piştre zikra daîmî tê. Ne mumkin e ku mîro wê gihîştibe zikra berdewamiyê tiştê ku xerab bike. Berovajiyê wê, di zikra berdewamî de her kes dibe xwediyê fazîletan. Xwedê Teala bêne ji mîrovan re emir dike. Ji ber vê yekê jiyan pir xweş e. Xwedê îrade daye me li qarşî îradeyê dernakeve, îrade pîroz e. Wekî ku li îradeya pîroz qariş nabe, naxwaze tu kes jî qariş bibe. Bo çawa gerek em vê îradeyê bişuxlênin jî bi taetkirina ferman û adahiyên pîrtokên pîrozên ku wî şandiye jî rêberiya me dike.